Tişta herî bêtir ku xelkê navçeya Dirbêsiyê her cara ku havîn tê ew e ku dodirma dikirin yan jî ku zivistan tê wek em her kes zanin sehleb dikirin ji ber ku germ e. Dodirma ji ber ku cemidî ye dilê wan hênik dike. Kargeh em karin vê navê lê bikin. Kargeha herî bêtir di Dirbêsiyê de ku tê naskirin, cihê herî bêtir ku dodirma bi hemû rengê wê çêdibin ew e kargeh yan jî Musellecatê Bessam ku li Dirbêsiyê gelkî bi nav û deng bêguman hûn jî wê nas dikin. Ji bo ku em rengê dodirma nas bikin gelo çi rengê wê hene? Her wiha em bêjin mekîne, alavên ku bêtir li vê dera bi dest dikevin herî bêtir li kargeha Bessam gelo çi ne? Niha li vê dera xwediyê vê kargehê bi me re ye. Em ê wî nas bikin. Her wiha çêkirina dodirma em ê ji wî bêtir nas bikin. Dema te xweş be. Dema we jî xweş be. Tu çawa yî? Baş sax bi Xwedê ji te razî. Hûn çawa ne? Em jî baş in gelekî spas. Em karin te nas bikin? Ez Hemîd im, bajarê Dirbêsiyê, xwediyê mehela Musellecatê Wisa. Birayê Hemîd, em destpêkê ji te nas bikin. Xelk, xelkê navçeya Dirbêsiyê, çûn û hatina wan li vê dera çawa ye? Yanî dikirin, nakirin, çawa ye? Xwedê baş elhemdullah dikirin yanî îsal hereke baş e. Rengê dodirma çilcim te hene yanî em pê dizanin ku li Dirbêsiyê a herî bêtir rengên wê gulcim wî hebin peyda dibin ew e kargeha Bessam e. Gelo çi reng e? Xwedê reng em renga kişî çêdikin mesela a ice cream em rengê helîb helîb û keres çêdikin. Belê. Û mekîna a deq cem me heye ve me ji Tirkiyê anî li vê de cem keskî tune. Em a frêz rengê ê kerez, vanîlya, fisteq, leymûn, moz, helîb sê çar newa hene meselen û kakaw teban û neka vanîlya heye gelkî maşî ev. Ji bilî wê yanî ev tenê her du ne? Erê û a teban a sila jî heye. Erê. Ev jî ew jî gelkî maşî be di germê de gelkî dimeş. Tamam. Ev her sê. Îja em niha yek yek nas bikin gelo çawa çêdibe? A krêma bi çi çêdibe û bi çi rengî jî çêdibe? A krêma ew kerez û helîb tenê ve. A helîb şîr in mesela şîrê çêlika. Erê. Û a kerez jî ew jî neka kerez û şîr û ev elwan wan e. Yanî mada esasî şîr e. E teban e. Û a din îca a din gelek mewad kevê a mekîna deq. Meselen a kakaw em kaka şîrê xwe dikelîn meselen şîr çikolata te'l em dixênê. Kakaw a meselen new'ê ê te'l wan em tînin ê baş. Piştre meselen xutan tên çê dikin vala dikin mekînê em ev çikolata hubeybata dixênê em biskewîta dixênê ev. A helîb meselen em fisteq helebî û gwîz dixênê, kajo em kişî hûr dikin dixin nav hev em vala dikin nav. A fisteq meselen ew jî şîr e û neka fisteq em fisteq helebî dixênê. A kerez ana demê kerezê em kerez tînin meselen do pêr em ji Qamişlo xwestin ana îsal fêkî wan erzan e. Em gelkî kerez dixênê. Ta dema firêz bû me a firêz me gelek firêz xizê. Û wekî din mesela ê moza em neka moza û moz û şîr çêdikin. Erê. Herî bêtir kîjan ê yanî telebî li ser wê heye? A herî telebî helîb û kaka û ew neka vanîlya cem e. Ehe. Herî bêtir telebî li ser Erê gelkî me. Xasin kakaw yanî kakaw cem e bêtir ji helîb û meş. Erê. Û silaş çawa çêdibe? Silaş ew jî nekhe ne ew meselen jê leymûn dize û nekhe nekê leymûn û a firêz û a birtqal. Her fetrakê mesela em diguherin neka tût heyî neka kerez heyî bes ekter şî ma şî a firêz û leymûn. Yanî ev ya hanê çêkirina wê tenê nekhe ye û av e yanî şîr van tiştê wê nakevê Na şîr nakeve. Gelo hûn tetewirê piçkî naxin vê yeka hanê jî de yanî her tim û tim wilo tê çêkirin. Xwedê ana a leymûna ez carna sê leymûna hûr dikim dixim nav bes yanî me ji bo es'ara wan milet nakir bi rastî. Yanî ana divê şîr jî têkevê. Çixwa şîr dikeve tîr dibi xweş dibi wan nahêl serê me re xime te dî gelkî cemidî serê me re dişî. Ana mesela me re hinek şîrê bo dira davê nav wan gelkî xweş dibi. Mesela ana me re kar nîv kîlo firêz hûr bikit têx nav ê bes nawefe ana mesela zêdeyî hezar were qîmet in millet berê buhabûn heye. Îja em vegerin mewdûê cewherî. Te ev wek mihnetekê ji xwe re dît yan çawa te ji kê girtî? Naha ma ez. Kêfa te jê re hat? Çilo ez min riyadiyat xelas kirî û 10 sala ermêlan jî ma min mehad nift xelas kir. Erê. Wilo ev ehdas wan çêbûn derî yamê bi rekiyê tê bîra te. Erê rast. Wilo em dest vî şixula kir û min kir mehnet ji xwe min terka xwendinê û çîkê giş kir û ama min kir mehnet ji xwe re. Tu kîjanê baş dibîne? Yanî te mihneta xwe ev mewhîba xwe te pêş xist û bêguman mehela te bû bi nav û deng li Dirbêsiyê? Erê wela elhemdullah yanî erê min teebên wan Teeba wê heye. E tu car ez ne şixulî bûm jî wama min kir karê xwe û wek te got navê me derket wan û min hîfaz ser kir yanî em teebin gelkê min teebin elhemdullah. Yanî ji alî madî ve çêtir be ji alî mirtehbûnê wan ekîd Xwendin çêtir e. Elhemdullah va yella. Meşê. Em her tim û tim dixwazin ku hîn bêtir nav û dengê vê kargeha we derkeve û bibe wekî çawa ku li Şamê tê naskirin mesen a Begdaş, li Dirbêsiyê jî a Besam wilo bê naskirin. Em jî vê hêviyê dikin. Walla înşallah em ê cem wek divê hesin danna we bin. Tiştê ji me tê bi Xwedê em teqsîr nakin. Karê me elhemdulillah paqij û yanî tiştê ji me tê em dikin. Belê gelekî spas. Spasiya we jî dikin saeta we xweş be. Sağ ol.